Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpeyvîna ARKê mijara me ya îro ne siyasî ye li ser xwendekaran, xwendekarên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê ku zêdetirî 250 xwendekarî hatibûn qebûlkirin li zanîngeh û kolêjên Herêma Kurdistanê. Ji bo ku em nas bikin ev xwendekar çawa hatin qebûlkirin, rêjeya qebûlkirina wan jî çi bû? Mêvandariya Birêz Ehmed Mihemed Emîn, berpirsê Ofîsa Rêxistinê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava li Herêma Kurdistanê. Birêz Ehmed tu bi xêr hatî. Xêrin dar bê spas ser serê ser çavê min. Birêz wek em dizanin zêdetirî 250 xwendekarî hatine qebûlkirin. Em dixwazin nas bikin qebûlkirina wan çawa bû, çawa hatine qebûlkirin, rêje çawa bû. Li ser vê mijarê bêtir îro biaxivin. Hejmara rasteqîne ya wan xwendekaran çi bû, çend bû? Berê em dest axiftina xwe bikin em spasiya we dikin ser vê mêvandariyê û em wekî dî em spasiya her kesê ku alîkar bûn, piştevanî bûn ji me re ji îtîhad çi layê hikûmiyê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê û çi layê me yê Rojava çi ku ofîsa rêxistin wê çi mekteba pêwendiyêkan wê û çi kesê alîkar bûn ji me re em gelek spasiya we dikin. Jimara ke hatine wergirtin îsal 261 telebe hatine wergirtin li serasenê Zanîngehê Herêma Kurdistanê çi Zankoa Selaheddîn bê, çi Duhok bê, çi Zaxo bê, çi wekî dir bê Silêmanî bê. 261 talib hatine wergirtin li Zanîngehê Herêma Kurdistanê. Baş e, em dikarin nas bikin ew hejmar li gor wan xwendekaran çiqas xwendekar hebûn ku ew daxwaznameyê xwe yan jî talebê xwe hildabûn, şahadê xwe hildabûn? Ev prosesa wergirtinê ya îsal ku derket, ev bi rastî em sê sal em serê kar dikin yan weke dibêjî ji destpêka avakirina Yekîtiya me ji 2013 ve heme tê bê ji wê wextî de ev pirsgirêk jî ew bû. Em wek îtîhad em hestan bi mutabakirina odeyê Vatlava ku bêne wergirtin li zanîngehê ev sê sala teqrîben mutabak ceddî çi bi encûmanê wezîran re çi bi wizareta xwendî bala re û çi bi wizareta perwerde de û çi ew lijnek ku ku çê bikin ser vê meseleyê rûne. Sala çûyî lijnek rûnişt ser vê meseleyê. Muelef wek dibêje encûmanê wezîran, wizaretê xwendî bala û wizaretê perwerde Bonî wergirtina Vatlava. Jimara wana kê wekû hatine wergirtin qubûlatê xwe ku di riya me ve formê xwe qedmandin dora teqrîben 3500 talib me formê wan me amade kirin me teslîmî Ev îsal yan ji par? Ji destpêka prosesê dibêjim. Berî sê sala? Berî sê sala. 3500 talib teqrîben formê xwe teqdîm kirin ji me re. Li diriya ofîsa me de, ofîsa Îtîhad, Yekîtiyê. Ji xêrî riya me re jî diriya çi layên siyasî bin ya diriya serxweyî bin mubaşereten çûbûne daîre ezmûna teqdîm kiribûn. Teqrîben wekû jimarek em karin bêjin dora 7000 bû. Ji van 7000 bibe şurût û mustelzematê ku ev lijna ku bas kir lijna. Ew ê din ne diriya wir hildabûn? Ne hinek diriya me de û hinek jê ne diriya me de û qewin em ji mecmûê vana kê gişî 261 talib hatine wergirtin li va zanîngehê hanakê. Ev lîste ev weke ev lijna sala çû te dî hate pêkanîn lijne weke vê lijna qubûlê serperiştiyarê vê lijnê ku wergirtin sala çûyî bû rastî biryar bû piştî mutabeek ceddî rastî çi ji me wek yekîtî û çi rastî ofîsa pêwendiyan ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Mamosta Seîd Omer Wanakê mutabeek ceddî me Bi vê meseleyê re kir û lijne rûnişt ku biryar bû sala çûyî qebûla derxin. Wekû îhsaiya ku çêkirin ji xwe re telebeyê îlmî ê ku hatine qebûlkirin el esas û navê wan îlan bibe 93 kêmtirî muedel hate qebûlkirin yanî 93 û bi ser ve. Her wiha beşê edebî 92 û bi ser ve. Di were vê haletê telebeya ê ku bêne qebûlkirin hemû herine kuliyatê tib û hendesê jî rastî tişkî ne weke vê rast e. Û ji gêrî wênakê jî ev mesela hicra Ke deriyê vebû jimareke zor zor ji talebê me hatine wergirtin û got bê navê wan a kê hebane û çûne Ewropa. Fe li cinê rastî tensîq bi me re kir got şertekî dî daxist û kê ser qebûlê ji xeyrê muadelata şertê hazirbûna ênakê, hudûra ênakê, îqameta ênakê li Herêma Kurdistanê bê. Gotin got divê her talibek Li Herêma Kurdistanê bi ji wan ewanê 7000 ê hanakê bi herin serdana daîra îmtîhanata bikin, daîra ezmûna bikin, nisxek ji form û îqama xwe teslîmî wir bikin û bi îsbat wicûda xwe bikin ku va li Kurdistanê ku ji bo wê qebûl kirin. Fe muezamê evê hatine qebûl kirin teqrîben ew in. Fe wextê ilmetî me kirin me jî me ser sefhatê xwe yê sefhatê Îtîhad, mewqeyê xwe me bela kir, her wiha me ilmetî ragihandinê jî kir. Yek ji wan ragihandina ragihandina we jî bû, ragihandina Ark Zagros bû. Ilmetî muezamê tlabaha kirin. Fe çi kesê serdana daîra îmtîhanata kir, Muazzamê wan e bêjim yanî ew hatine qebûl kirin. Belê. Ew 261 hemû hazir bûn li vê de bûn? Bi rastî piştî sê sala weke dibêjin ke hatin wisa wergirtin ev sê sala mutabaa hinek ji navê we derketin mesela bêumîdî çêbû sê sal ke digo wê tedî me mutabaa dikir me digo nêzîk e nêzîk e ve hinek ji navê we hatine wergirtin yanî me bêjin berî qubûlê bi heyvekî mesela wê bê çûne Ewropa ev mesela Ewropa rastî weda pişkî xirab kir yanî hinek jê çûne Ewropa tiştê wekû agedar im li daîra îmtîhanata ku navê wan nakê tomar kiribû tehdîr şehada xwe kiribû biran dora 200ekî Tedî 261 dora 200ekî amade bûn yanî amade bûn ewê dî jî hin jê hene di prosesê ne yanî berdewam in ku tescîla xwe hinek jê wek min gotî îhtîmala mezin çûbûne Ewropa yanî. Ewê çûne Ewropa şûna wan vala ma yan ji we tiştin xistin şûna wan ew 263 ji war ji wer hatibûn terxankirin ji Kurdê Rojava muxasas bûn yan na şûna wan hatin dagirtin. Bi rastî çi kesê navê we derket derket ke cihê wan nakê vala bê kirin Me tensîq bi lijneyê re kir, min got ev kesê çûbûn Ewropa. Îca lijneyê got ku got ji ku zan çûn Ewropa belkî tescîla xwe berdewam bikin. Wekî dî jî got ku ev îlana ragihandina ku me kir sala çûyî yanî gereke telîm îltîzam telîmata kirin. Ji ber wekî nakê ke me bêjin 200 û me bê 200 ew şêst kesê ha nakê ji va 7000 a û ji xêrî wê nakê jî nisbeke dî jî hene tilaba wê kî dagirin û kî danegirin û Karekî kajir divê. Fe gotin em ê hêrin yanî ê ku navê we derketî dirist e. Wekî dî di salê bê de bila dîsa teqdîmatê xwe bikin û di salê bê de heke mecala derfetina wergirtinê hebin yanî wê bê. Yanî ew ê çûbin Ewropa yan jî vegeriyabin Rojavayê Kurdistanê ku îsal ya sala bê werin wê navê wan hebin navê wan neçûbin. Divê teqdîma nû bikin. Teqdîmeke nû biqedimînin ya bila serdana ewraqê wan a kildara îmtîhanata bila serdana wir bikin. Forma weke bê tesbît bikin û va em li vir in. Çawa ew kursiyê wan ne li cihê xwe, li cihê xwe namînin. Didin hinka din. Ez bi rastî wekû telîmat niha mesela salê berê ke ev kesê nedihat cihê wan hat şewitî. Îca heta niha jî ji ber texîra wext hê biryar nedane ka mesela cihê wan a şewitiye neşewitiye. Ji ber hê hinek tilaba heta niha jî berdewam in bi tescîla xwe. Mesela hinek jê hebû şehadatê we yê eslî dixwestin. Şehadatê eslî li hêviyê ne heta mesela ji Sûrî vegerê hê nehatine. Ev yanî mesele teknîkî ne. Fa demek ekî de heye ke xilas bibe ê secilan sec ê nesecilan di vê lîstê de navê wan nakê tê şewitê illa ku sala bê ke teqdîmeke nû hebe teqdîma xwe yê nû eke bike îhtîmala wergirtina înakê hebe. Ew 260 li ser 61 ne? Belê. Li ser çi esasê hatin qebûlkirin? Çi bingeh? Esasê wek min gotî esasê tewacuda we li Herêma Wek wan dizanin ji 2001 di 2011 de yan jî 11 de Kurdê Rojavayê Kurdistanê teqdîmî kirin. Ew 260 ser çi esasê hatin qebûlkirin? Ser esasê binimayê muedel. Binimayê muedel hatine wergirtin. Tedî formek hebû, her talib forma xwe dadigirt, rexbatê xwe dinivîsand. Rexbatê xwe dinivîsand û ser esasê wê nakê hate wergirtin. Hinek hebûn meselen meselen formê xwe qedimandibûn meselen nehatin wergirtin jî. Ew jî çawa bû meselen Muadelî nakê me bêjin heftê bû. Nivîsandibû tib beşerî tenê. Licne ser esasê qeraratê ke li yek qerar e bi yek teleb tenê ji xwe re nivîsandiye û bêje tib beşerî. Tib beşerî naheqî ne wekî jî tiştek nedanîne. Ev nakê haletê wilo jî sedifê Wî teedil xwe kir, wî teedil xwe kir, xwenda xwe ser xwe bir. Fe ji ber wilo wek êgo serdana me dikir ofîsa me, me gelek me terkîz dikir. Me digotin formê xwe çiqa hûn karibin telebata zêde bikin ji bo eqele şî nabê ew hebê. Piştî wê nakê xeleyên teknîkî hebin mesela muedel mesela fire em karin îtîradê alîkarîya bikin di îtîrada de hûn karibin dûranê weke dibê vê çaresiyê bikin. Wê li ser vê mijarê meseleya muedelata hinek hene gilî û gazin dikin kesin hene muedelatê wan kêm in hatin qebûlkirin û kesin hene muedelatê wan bilind in nehatin qebûlkirin. Rastiya vê yekê çi ye? Rastiya wê nake bi rastî ev tilabê 161 ku serdana daîra îmtîhanata kirin derketin. Îhtîmala jimara ji vê nake meselen zêde jî 261 jî serdana daîra îmtîhan kirin. Ev 161 bi nimayê muedel hatine qebûlkirin. Muqarene kirin bi muedelatê Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê wek hûn dizanin kêmtirîn muedel îsal hate qebûlkirin 63 bû. Her wiha bi hemahengî telebê êmê Rojava ê ku hatine wergirtin zanistî û ilmî 63 kêmtirîn muedel di nava tilabê 261 hatiye qebûlkirin kêmtirîn wekû Herêma Kurdistanê 263 yanî muedel muedelê 63 kêmtirîn muedel bû ke hate wergirtin 63 û bi ser ve yanî hem muedelê bilind jî hebûn yanî 96 97 jî hebûn kuliyatê baş hate xwendin fe kêmtirîn muedel ke hatine wergirtin 63 lîste jî diyar e li wizaretê ye li Li Wezaretê Xwendî Bala ye, li Encûmanê Wezîran e, li Wezaretê Perwerdeyê her talib serdan kiriye û lîsta qayimê xuya yanî tiştekî yanî diyar e. Yani kesê ku muadelî wî kêm Na na. Jê din tiştekî wisa tune. Nefsa wê muqarena wê nake nefsa qebûla wan nake û qebûla yanî muadil qebûla muadelatê wan nefsa ê Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê jî îsal wextê hate qebûlkirin yanî talebê ê Herêma Kurdistanê kêmtirîn muadel 63 hatibû qebûlkirin. Pirsek min yê bawernameyê wan lêr yanî li vê de Kurdî Rojavayê Kurdistanê ku li vê de li ser xwendina bekalorya ya Kurdistanê teqdîm kirin û pêşkêş kirin û ew cuda ne ji van yan na? Ene ew ferq. Ew nak ê ku li vir wek dibêjin îmtîhanatê sefê şeş ya bekalorya li vir qediman dibe. Vê de kî qebûlatê wan nakî nefsa qebûlata telebê Herêma Kurdistanê ne bi wara qebûlatê wan hatiye û bi wara dewam dikin heta telebê wek evê hanakê dewam dikin berî qebûlatê van nakê derketin. Ew halê xwe ne cuda ne. Cuda ne. Ew 261 kesê ku hatine qebûlkirin hemû di riya we de hatin qebûlkirin? Na. Em got lijne bû, lijna serpiriştiyar bû, ew lijnê ser va qebûlata rûnişt û wa biryar da. Baş, te pirsa min fêm nekir. Ew kesê hatine qebûlkirin hemû li cem we tomar kiribûn yan kesê berê jî hebû? Çawa yanî? Ew kesê hatin qebûlkirin 261 kes li cem we navê wan tomar kiribûn, wan navê wan rakiribûn yan berê jî navê wan hebûn? Na na berê navê wan nakê miselen ew ê serdana daîra îmtîhanata kiribûn. Yanî me mucered aliya teknîkî me alîkarî bi wan re kiriya. Bes aliya em muadelê wan mêzên, em muadelê wan derxin, navê wan derxin ev na ne karê me ye. Ev karê lijna serperiştiyar e. Baş e em ê naverekê bisîn berêz careke din vedigerin mijarê û li te vedigerin. Temaşevanên hêja navereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanê hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe berêz Ehmed Mihemed Emîn berpirsê rêxistina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan li Herêma Kurdistanê berêz her behsa vê mijarê jî dikin bi mijara xwendevanan rola we wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan di nava vê Proseyê de wekana te amaje pê kir, rola we çi bû tê de? Rola me bi rastî Kê alîkariya we kir, rola we çi bû? We karî bû çi kir baş van xwendevanan re? Bi rastî em bêjin wekû Yekîtiyê me karekî gelek baş me ji va yekê wek ji va tilaba re kir. Çi mesela zanînê, çi mesela tensîqê bi wa re, çi mesela tewasilê bi tilaba re, çi mesela melûmata, çi di rêya ragihandinê wan akî de. Mutabeeke me gelek baş bi cidî di mewdûê de hebû yanî teqrîben Şibih yewmî yanî em diçûn serdan me dikir me digot ino belkî qubûla tu ber ev sala çûyîm ser biryar bû derkevin derneket îsal me îlhaheke cedî me kir serê çi serdana ku bê encûmanê bê çi wezaretê xwe nêvala bê çi perwerde bê me mutabeke cedî kir ku navê wan bêne qebûlkirin û em gelek kêfxweş in ku rastî hate qebûlkirin ev ji me re hanakê rastî kesin hebûn arîkar û piştevanî ji me re rastî em nikarin vê nakê inkar bikin. Rastî mekteba peywendiyekan ya Partî Demokratê Kurdistan çi mamosta Seîd Omer û çi stafê nakê çi mukdibin mamosta Mihemed Şerîn, mamosta Serhan wana arîkar û piştevan ji me re bûn çi diriya tensîq min re eleqata Rê ji pêşiya rê rê rêvekirina pêşiya wanakê. Wekî dî jî rastî ofîsa sekreteriyata me jî yanî mutabeeke cidî ji mewdû re bû. Spasiya wa dikin wa jî ke çi haretina ke wa li vir hebû. Em pev re em diçûn cihê peywendîdar rê ji me re vedikirin. Yanî çi cenabê sekreter Doktor Hejar bû çi ofîsa sekreteriyat bi giştî. Yanî gelek piştevanî bûn ji ber em spasiya wa dikin yanî ke bi vê derfeta vekirina ji me re wekû leqa Herêma Kurdistanê ku em karibin karê xwe bi cidî em serê berdewam bikin. Ku em karibin xizmeteke baş çi ji qutabiyê me re bin, çi ji xwendevanê me re bin û çi ji lawê me re bin ji li vê derkê. Belê. Hejmara 261 dîs careke din dubare dikim. Belê. Hejmareke kêm e. Wek tu ana amaje pê kir 7000 daxwazname yan jî taleb yan jî şehadeyê bekeloriya yê xorta 260 kêm e. Çima ev hejmara kêm? Bi rastî bi qenaetê min ev jimare gelek gelek baş e. Ji ber qubûlatê ê ê Kurdistanê yanî zangoyê nakê cîha nakê miheded in. Jimara kêm in. Ji ber dexteke ne tebîî ê xwendevanê Kurdistanê jî hene li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Nisbeke mezin ji xwendevanê ê Kurdistanê bi xwe nehatine qebûlkirin. Bi rûxmê vê dextê jî yani ev jimara hate qebûlkirin. Caranê berê, salanê berê te dî wekû dizanê dihatine qebûlkirin jimara ne miheded bû, 40 50 talibek bû. Bes ev jimara hanakê bi vî reqemê ku hate wergirtin piştî yani ekîd piştî teebekê piştî sê sala bes jimareke gelek baş e tu muqarene bikî. Û em bi rastî em hêvî dikin ku ev jimara hanakê berdewam bê û zêdetir bê salê bê de. Bes wekû ev jimare em pê razî ne yani bijim karekî gelek baş. Ji ber wekû te dî gotî texta li ser zaneyê. Kurdistanê yanî mecmûa tilabin hene berê hikûmeta Kurdistanê dext lan bû dişandine Bexdadê dişandine muhafazatê Iraqî dî jî. Piştî ev nakokiya li Herêma Kurdistanê çêbûwa ev nema karin bişêne Bexdadê wanakê jî ew jî mecbûr in li vir bêne qebûlkirin. Fe yanî taqet zêdeyî taqeta wanakê çêdibe yanî. Fe wek min gotî dîsa dubare dikin û ev Yanî tu dibînî destkeftek baş e. Gelek baş e em hêviya weke bê jimareke zêdetir salê bê bes em gelek spasiya we dikin ku derfet dan ku ev jimare hanakê bê qebûlkirin. Baş. Ew beşê hatin ew kesên ku di wan beşan hatin qebûlkirin bêtir ew beş çi ne yanî? Yanî kolejên meselen wek kolejên pijişkî ne, pizişkî ne yan jî endezyarî, hendesat ev tiştê wilo çi ne bêtir? Beşê corecor in. Muadelatê muadelatê bilind jî bin muadelê qismê baş hatine wergirtin çi muadelatê herek li gor muadelê xwe. Beşê bilind jî hene. Hene tulabê hendesê hene çi hendesa Medenî bê, hendesa komputer bê, hendesa tê mîkanîk wan bin, çi li Hewlêrê bê û çi li Duhokê û çi li Zaxo bê. Yanî qismê coracor weke bêjin hesab muadelatê xwe hatine wergirtin. Her wiha beşê edebî jî çi siyaset e, qanûn e, zimanê îngilîzî ye ev muadelatê bilind hene û bi vê muadel û rênemayî ê lijnê danîne û ê wizaretê danîne li ser esasê wina kî hatine tewzîhkirin û hesab rexba talib jî. Yanî talib çi ji xwe re danîbû, çi dixwest bixwînê, li ser esasê wa rexbatê ya nakê. Hesab rexbatê wî nakê ê ku muadelî nakê dihate heqîqandin. Baş. Gelek xwendekar ew ê ku derneketin yan jî navê wan derneketin nerazîbûna xwe derbarî we nîşan dan, anîn ziman ku Yekîtiya Xwendevanan destê wê tê de heye ku nehişt navê me derkeve, navên xwe yî taybet hebûn, we kesek ser kesekî girtiye. Dîsa ez dibêjim rastiya vê yekê çi ye? Ev bi rastî ev axiftinê hanakî mucered şeat in ser Facebookê xelkek weke bi îstîfadekê jê dike. Tiştekî wilo rastiya nîne me ku min got alîkariya me na na lijne ye lijna serperiştiyar e. Kesekî rojava beşdarî nekiriye di vê lijneyê de. Lijne muelef e ji Encûmanê Wezîran, ji Wezaretê Xwendinê Bala, Wezareta Telîma Alî, Wezareta Perwerde û Qubûl Merkezî. Ew lijne serperiştiyar e bi wergirtina wan akê. Mucered alîkariya me Mucered zanyariya, mutabeaya, alîkariya çi bi wîstiya, mesela şehadat in, mesela şehadatê xwe bênin, telîmat in, bi tilabar herin bisecilênin, werin alîkarî bêhtir mesela karê me teknîkî ye. Bes wergirtina wan a kê li jinê muxtes divê ew li ser vê ji me re rûne. Yanî yanî ku dibêjin ev tiştê hana kê nerastbûna xwe tune ye. Yekîtiya me yanî yanî mandîbûneke gelek gelek e bi rastiya min. Yanî stafê me kamil. Destiya berpirsê leq û destiya leq û komek mekteba rêzxistin yanî me karekî gelek baş kiriye û em înşallah em berdewam jî di xizmeta va xwendevanê me de û lawê me de. Baş e gelek xwendevan malê wan yan jî kampê wan li Hewlêrê bûn, li Zaxo ji war derketin yan li Silêmaniyê derketin, hinek belkî li Kerkûkê jî derketin çawa ye ew mesele çawa? Ew wextê ewela werg qebûla anakê hatin sejandin. Çawa karin xwe veguhêzin xwe bineqilînin? Ewela ku dibêjim çawa wilo çêbû ewela hatin mesela bîkûn Li ser forma xwe mehel îqama xwe nivîsandibû Zaxo yan Duhok ya cama Zaxo Wanakî. Ya mesela nivîsandibû bes fir'e nivîsandibû ne nivîsand kîja cameyê. Ev hebû îca li jinê heseb teqdîr û heseb wedeyê Wanakê kirine. Haliyen bû mesela neqil di navêna cemaate de ev nakê divê talib hesrin binecih bibin merhela di duê. Piştî wê nakê taleb tenazul neqil cama ku dixwend xwe neqilî cama ku niha kê. Yanî niha yek beşek Meselen zimanê erebî jî derkeve nikar xwe bike meselen rojnamegerî sehafî mesela. Ew nakê ew aliyeke dî ew ne ew kare ew ew mecmuaya teleb qedimandin û wergirt yanî hatin ew nakê jî aliyek heye divê herê cem serok beşê xwe reis qismê xwe muwafeqa wî nakê bigirê larî nebûn yanî lamana jê werbigirê nûva pişkilê cem nîne û herê ew qismê ku dixwazê bixwîne bêjin ragehandin qismê wê kêmtir e ji beşê Beşekî bilind bêjin zimanê îngilîzî bilind e. La mana bênê û herê serokbeşê ragihandin ku dixwazê ji îngilîzî xwe neqlî ragihandin bike. Serokbeşê wênakê jî larînebûna xwe edem mana xwe biqedimênê û bi şertê ku muedelî wînakê biheqiqênê yanî muedelê ragihandin biheqiqênê. La me mana ku bê edem mana anî mucered li nefşa tomara wînakê wê tescîl bike. Yani vedigere icraatên taybet bi her zankoyekê bi her kolejekê. Telîmat yanî li serê diçin. Wê li wê dekî wê navê wan a kî wê rakine ji serokatiya zanko re, serokatiya zanko wê rakî ji Meseleya ew neqil veguhestin ew heye ew ya çêdibe? Ew neqil min got ê ku nefsa qisim bê çênabe nefsa mistewa bê divê dabezîn heye. Yanî dakevê firekî kêmtir. Aha yanî yek ji zaxo xwe Xwe bênê xwe neqlî vir bike yan mesela xwe neqlî qismekî bike ew min got dabezîne bes bi şert muadelî nake bi heqê ev heye. Bes nefsa qisim bê mesela min li zaxoyê xwe neqlî Hewlêrê bike Divê bine cihê sala di duê, bibine merhela di du, piştî wê nakê teleb neqla xwe muwafeqa xwe nîzamî bêne ew neqla wê nakê. Tu mişkila nakê. Wek her li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê jî wisa bû. Divê vê merhela doyê. Hûn dikarin bêtir çi xizmetê ji van xwendevanan re bikin? Bi rastî me di projeyê xwe de daniye em gerek em yanî mesela alîkar bin ji van tlaba re. Çi teknîkî bê di nav camia de, çi pirsgirêkê di navbêna diktora wanakê de. Bi rastî tiştekî dî jî amaje bikim Yekîtiya Qutabiyanê Kurdistanê jî em destxweşî li wanakê dikin. Derfet dane me ku em hemahengî bi wan re bikin tesdîq bikirin û çi pirsgirêk çi tiştek hebe di nav camia de û alîkar bi me re. Çi pirsgirêkê di navbêna kuliyê de bê, mamosteyê zanko bê ya meselen reîs qisma wanakê bê. Her wiha çend çalakî û proje me ji bo wanakê daniye çi meselen hakê nêzîk em bi nêtin Heflek weke bê hevnasînê va xwendevan hema bidine hevdu gewrem kêfxweşîkê bibirên sefratin alîkarî yanî weke bê yanî çi alîkarî ku ser astê me bê em karin weke ji wan re bin. Hemû me projek me danê em serê kar dikin ku em çawa karibin alîkariya va xizmeta Rêz Ehmed tecrûbeya te li Herêma Kurdistanê heye ev demek li Herêma Kurdistanê ev çend sal tu her berpirsê pêwendiyên derveyê Zankoya Kurdistan li Herêma Kurdistanê ye jî. Astengiyên ku rastî xwendevan yan jî xwendekaran tên çi ne bi rastî? Bi rastî mesela ziman e. Yanî ne yek netegihiştin e. Edem prose ye. Gelek tilab hene meselen riya mubaşer diçin telîmata meselen nizanin. Ev heye. Çend pirsgirêkê weke dibêjin mesela neqil û îstîdafe hebû. Ew nakê jî wekû yekîtiyê me hel kir. Meselen talib ji zanîngeha meselen Sûrî xwe neqilî zankoyê vê dê bike. Vê dê gelek alîkarî. Îstîdafe berê hebû bi rast bû mutabaa elhamdulillah ku ev nemaya. Çendek Yani ana yek xwe neqlî vê de bike îstîdafe nemayî? Îstîdafe nemaya bes kolejine pizîşkî hinek xelelên teknîkî hene em mutabaa dikin belkî mînak jî hel bikin. Bes wekû bi şekil am îstîdafe hemû bûne haletê neql. Baş e, te behsa vê meselê kir, xwendekarin tên salê siyan yan çaran li Şamê tên vedigerin salê yekî. Ew çawa ye? Ew mesele çawa ye? Ev bi bê keşf elematê wan e. Ji ber wekî şertekî. Heger keşf elemat jî hebe û xwe neql nîzamî jî bike xwe veguhêze, dadikeve sala yekê. Ev li ser çi dimîne? Ev ne hemû sala yekê ne. Hinek hene sala yekê, hinek hene di nefsa sala xwe de hatine qebûlkirin, hinek jî hene salek pêşxistine. Ew li ser çi dimîne? Wextê naguhezin keşf elematê we teslîmî li cina ilmî dibe ya kulliya got xwe. Mesela hendesê hatiye wergirtin dixwaze xwe neqlî vir bike li cina ilmî ya zanko heye. Ew biryar didê ser wê nakê muqarene dike dersê ku xwendine madê xwendine bi mewadê rojava dixwendin. Bi mewadê dixwendin gelek hene mewad mesela îxtîlaf tê de hebû. Zayden li vir haletek heye li vir halatê vê talib nacih be yan ubûr yan tehmîla made yek ders tenê ye. Li rojava ku hûn dizanin çar made hene. Heta çar dersa karim te re tehmîl bibê. Li vir çê nabe. Li vir li vir çê nabe. Li vir hesran divêt merhela tu derbas bikê yek ders tenê mesmûh e ji te re. Wekî dî nîne. Ya mesela zankoyê dî hene ew ders jî nîne. Bes wekû zankoyê hikûmî yek ders heye ubûr. Fe gelek tilab hene. Yani ew girêdayê yasayî yên qanûnên. Gelek tilab hene mesela dersê di sê de di sê madê merhela yek biware ne. Êm di sê madê merhela yek qanûna wan ke divê yek made tenê biware hebê û divê nacih bî. Gelek xwendekar zehmetiya vê yekê dikişîne. Ev mesela ev weke dijî mesela destê lijna ilmî dê ew biryar dide. Bi rixm wê hinek tilabê hene, tilabê me zîrek hene wergirtine nefsa qismê xwe de û berdewam. Baş e xwendekarên tên qebûlkirin seken û cih û cihêrazanê ji wan derdikeve? Ev li ser heta cihêr û mişnawanekê hikûmet weke bê ji wan re temîn dike seken camiyê wanakê peyda dibe. Wekî dijî hikûmetê meblexek alîkariyek para Madiyên ji we re teqdîm dike. Têkiliyên we bi dezgehên xwendekaran re ya ê Herêma Kurdistanê bi yan jî navdewletî bi bi kê re heye? Têkiliyên we çawa ne? Têkiliyên me bi rastî gelek hene. Wek min hema amaje kir Yekîtiya Qutabiyanek ji we yekîtiya ye. Yekîtiya Lawan jî heye. Rêkxiraw gelek hene UNB yan digirê. Bes ez dixwazim amaje bi rêkxirawê bikim. Rêkxirawa Spark ê Holandî heye. Ev teqrîben çar heyvênekê heye. Tensîqek me re kir. Destpêka projesanekê rastî tensîq bi ENKS'ê re kiribûn, Encûmena Niştimanê Kurdî. Wekû em jî meselen sekreterê me wekû bê zanê cêgirê cêgirê serokê ENKS'ê ye, Doktor Hejar Hesen. Em jî wê tensîqek dû re piştîwanekî me re kir. Fe wekû zanîn ku em karê me taybet e bi xwendevan û ciwanan re, tensîqa bêhtir îcar nihakê bi me re hate kirin. Wa jî hewleke baş da bi wergirtina va tlaban destxweşî li wanekî dikin. Her wiha Piştî ragihandina va navê hanekê ku ev navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatine qebûlkirin, hestan alîkariyê ji wan re teqdîm bikin û her talibekî ku hate wergirtin teqrîben meblexek madî. Ji wan re teqdîm kirin xîlala sala wan a dîrasî de û hewl dide bi rastî piştî ku zanîbin ok yekîtiya me meselan karê vê mijarê de dike hewl dide di salê bî de jî tensîqek baş hebe. Du pirsê min mane bes bi kurtî bi rastî ew minhe yan jî minheyên master hin xwendekaran pirsa wê yekê gelekî dikin macistêr yan jî tiştek li vê de wisa heye yanî. Bi xwedê em em muhawelatê xwe dikin bes hinek renemayî wizaretê hene. Ew derdixin yanî li ser wizaretê dimînî. Dijî mercek ji mirû ji weke şertek şirûtê yenakê mercê yenakê ino cinsiya wa yê Iraqî hebe. Baş e tu ji xwendekaran re çi dibêjî? Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê yek hatin qebûlkirin? Em li vê dewre li Herêma Kurdistanê hatin qebûlkirin. Em hêviya serkeftinê ji wan dixwazin û em hêviya mutabeayê dikin û îltîzamê bi dewama xwe bikin. Wekî jî deriyê Yekîtiyê vekiriya adresa me Her alîkarî kêm karin bikin ji wan re. Çi alîkarî hebe di astoyê me de çi law bê çi qutabî jî bê. Em amade ne. Adresa me xuya ye, adresa Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava, şara Kerkûkê, tenişt Findiqa Welat. Em Gelekî spas Berêz Ehmed Mihemed Emîn, berpirsê Ofîsa Rêxistinê di Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava de li Herêma Kurdistanê ku îro di me re beşdar bû. Em gelekî spasî dikin. Gelek spas mamostê spas. Temaşevanên hêja spas ji bo we jî ku heta niha we li me temaşe kir her şad û bextewar bin.